25 ê Îlonê xelkê Herêmê Kurdistanê yê biçin ser sindoqa û yê dengê xwe kar bînin. Di çalakiyên referandûma serxwebûnê de bi hezaran Kurd tên ba hev û piştgiriya xwe bo referandûmê nîşan didin û vê rojê wek rojek dîrokî dibînin. Kura hestim hestim hemû şiteka hestim aweya hemû kurdekî be şeref hemû kurdekî xawen peyman xawen eşret کەوا لەم ڕۆژەیا بڵێ بۆ کوردستان، بۆ سەربەخۆیی، بۆ نەهامەتی کورد، بۆ ئەنفال، بۆ کیمیاباران، بۆ زوڵم لێکراوی کورد، بۆ ئەنفالەکانی، بۆ ئەو پێشمەرگانەی، ئەو کوردانەی کەوا لە جنوبە هێشتان جەنازەی نەهاتووەتوە، ئەوانە شەهیدن. Êzidî û Mesîhiyên Herêmê Kurdistanê ji 25 ê Îlûnê gelek giring dibînin. Em wek Êzidî ke birîndar û 74 cînosayid bi serê me hatîn, bo man ne bes maf e belku dermana birîniyên me ye jî. Da deverên me parçe parçe nebin, da destê Şingarê û xelkê Şêxan ji yek neveqitêt, da çiyayê Şingarê ji refa çiyayê Kurdistanê neveqitêt, da kotayî van cînosayda bêt, em dibêjin belê bo referandomê li gel miletê xwe. Pêkhata Kurdistanê hemî misilman û mesîhî û êzîdî. Bêguman Kurdistan welatê me xireka ye. Em gelek dilxweş în û em hêvî û umêda me geleka mezin e. Taybet ku em xelkê vê deverê ne, xelkê Kurdistanê ne. Me ji van roja 25 neh em hemî xwe amade keyn, xwe berhev keyn da berev sindoqê dengdanê biçîn û dengê xwe diyar keyn bo serbixwina Kurdistanê. Em hemî bêjîn belê. Çalakiyên referandûmê ne bi tenê li Herêmê Kurdistanê tê pîrozkirin. Ev çalakiyên he di seranserê cîhanê de cih girtîne. Yek ji wan Washington e. Kurd lazim e gavek pêş ve bavêjin, welatê wan jî hebe, navnetewî bên naskirin. Viya heqekî ye, viya yekê nade te, xeyra xêr nine. Herêmê Kurdistanê 25 ê Îlûnê wek rojek dîrokî dibînin û dixwazin dengê xwe kar bînin da ku çarenûsa xwe diyar bikin.